Min çi gotibû de destpêka bultenê de bîra min de yanî min ji bîr nekirê. Min gotibû tiştekî ez ê ji we re bînim ser ekranê bibînin. Ev hêriş diyar dibe ne? Ji me re ji Efrînê hatiye. Evaya tîma Efrînê ye. Hûn dizanin tîma Efrînê tekane tîma Kurdan e li Sûriyê. Bû Super League, mumtaz yanî. Îro ji me re diyarî kirin FC Efrîn, taximê Efrînê ye. Ev jî logoya Efrînê ye. Soz dabûne me ji Efrînê ji me re hatine. Me jî got em ê bînin ser ekrarê. Ev spas Rûdaw, spasiya Rûdaw jî kirine destê wan sax bê. Ev jî plakat e. Plakat jî diyar dibe ne? Plakatê jî nîşan bide hêriş. Ev jî plakata taximê Efrînê ye, tîma Efrînê ye. Diyarî ji bo Rûdaw. Aha. Çi dibêjin se? Rûdaw, spas ji bo kanala Rûdaw. Em spasiya we dikin ji bo şopandina we kêlî bi kêlî li gel tîma Efrînê. Mala we ava, spas. Cihekî me yê diyariyan heye dema ku derbasî nava Rûdawê dibin em ê van tiştan li wê derê nîşan bidin. Tîma Efrînê jî min ji we re behs kir. Kesk e, rengê wan kesk û spî ne, kesk rengê Efrînê ye, rengê darên zeytûnê yên Efrînê. Serkeftinê ji we re dixwazim, hûn her hebin, her serkeftî bin. Spas ji bo van diyariyên ku we ji me re şandin. Tîma Efrînê me got Superliga Sûriye plan dike lîstikvanên nû bikire plan dike pênc lîstikvanê nû bikire alîkariya xelkê Efrînê bikin alîkariya tîma Efrînê ya futbolê bikin û dewlemendên Kurd gelek in hem li vê derê hene taybetî xelkê Efrînê halxweş in hem li Ewropa hene piştgiriya wan bikin ji bo ku bibe yekem li seranserê Sûriyê.